Temaşevanê hêja û delal ji xwe weke ku hûn jî dibînin em av û av meşiyan heta em gihana kehniya gundê Heyaka. Gundê Heyaka ji xwe girêdayî navçeya Girkê Legê ye. Ev her du delal jî li kêleka min in. Wê gund jî me bidin naskirin, wê alîkar jî bin bi me re. Hûn jî werin çem û çem bi hevdû re em herine Heyaka, em herine cem dayikê xwe. Em we bi hevdû re min her herin. Edê merheba. Ehlen serçav. Çawa yî? Saxiya te edê min baş bî. Xwedê ji te razî bê, rehma Xwedê li dê û bavê te. Yê te jî. Dê min te. Em dixwazin navê te nas kin ya dê. Navê min Sedîqa. Sedîqa Remê. Wey ser çavê min ser serê me. Ser çavê min. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Ya dê Sedîqa ji kîja eşîrê ye, ji kîja gundî ye, ji kengî ve li vî gundî ye? Ji Girkê Serma ye û kura min xwe kiriye li Heyaka. Wey ser çavê min. Ser çavê min şî keço. Li ka hinekî behsa karê xwe bike ya dê. Karê Girkê Selma te çi kar li dor de? Û xwedê zarok bûn keço. Em zarok em hatine vê dê. Mala me me zanîn bi xwedê gamêşê wa hebûn, çêlekê wa hebûn, hespê wa hebûn. Me nan çêdikî, me dew dikeya, me ava kêşan tanî. Xwedê em nedisekinîn. Em sergoş bûn ya dê xwedê em ne diher zarokê xwe şêr din. Erê wella. Me miçkin xwe ev. Yanî karê wê demê kehrebe hebûn. Na na kehrebe nebûn. De ka ji me re hê bêhtir behs ke. Kehrebe nebûn. Yanî karê wey malê û ê çolê. Em çûne çolê yê bir ne li wê dê. Li vê derê. Li vê derê. Û Xwedê kurkê min çûçik bû niha emrê wî 22 sal e, sê sal e min taxim çêkiriya. Di nankê min ketin keçem rehmet dê bavê te erî bi Xwedê. Ev bû keçem. Ya dê çû cem dinana. Ji bo na zêde pirsa ji te nekim. Erê. Te got me gamê te got me gamê ji dohtir ne? Walla me gamê ji dohtir. Aha sirê hêva hal bû Xwedê wek halin te bî. Te newîrî ber war hebû. Çend gamê şêwa hebûn? Û çar pêncek bûn. Gundiya hemû hebûn ne me tenê. Erê walla. Xwedê ka mêşê me bê me nedizan wilo ji wayê beş bûn. Me nas nedikir heta çêlîkê wan dû wa çûn. Me nas nedikir hemû bûn. Erê walla ka çûn. Ya dê karê paleyiyê te kiriye? Paleyî erê walla min paleyî jî kiriye. Paleyiya çi we dikir? Ya gînim bû ya nîska bû ya nehka bû ya cê bû. Xwedê me dikir keça. Erê Xwedê. Û zarokê te hingî di wê demê de çend? A zarokê min çûçik bûn. Xwedê min çûçik bûn. Dirgûş bûn. Me nanê tenûyê çêkir, me ava kehnê tanî, me ji va çema tanî. Xwedê me derê ciwa cil şitin. Derê ciwa. Yanî kehnî wê çaxê Kehnî hebû. Coş kehniyê diherikîn? A a. We jî cilê xwe li A a. Ji kehniya mîre dihat li vê dê kehnî girk bû. Me çêdikir. Berî bi xwedê ya dê. Ji xwe piştî hûn vegerihane malê ya dê ji xwe digotin wextê vê cek ka hebû, piştî paleyê ka hebû, çi dikir hingî? Xwedê genim dikişandin, cencerê wa çêdikirîn, dewara cencere dikirin, ka hûr dikirin û tanîn û xwedê wekala dexil dikirine çala de. Hingî me dikir çala kehrebe nebûn, me dikir çala de. Xwedê bi ser genimê xwe ve nedibû, ser çalê xwe ve. Me ne tê de heta bê me nizîl didan. Erê walla. Xwedê wilo bû. Ji xwe ya dê rûbar ya bi rastî jî kehniyê wê jî hene. A a hene. Û hemî jî dar in. Vê tê jî hemû dar in. Erê. Vê jî hemû kehnî ne teqî ne. Belê belê. Çend kehniyê vî gundî ne ya dê? Walla neh dehek in. Kehnî Sirsik yeka, kehnî Emîrê yeka, kehnî Gewkî yeka. Hema ev hemû kehnî ne keçim. Carna hin dixeniqîn. Yanî em ê me diketin tê de baz dan. Digot av cemidî ye kehniya ye. Baz dan dihatin. Erê xwedê keçim. Vê cinhe ava wê hewşê çawa ye? Ava hewşê îsal heye. Yani Rehm avê ji kehniya ne me tê No no no. Va henifiyê me hene bîr me kolaye. Me taqa danîne û hemdila avka me heye par nebû. Şînê me hemû hişk bû. Îsal heye elhemdulillah. Edî kevê jî bigire û ji me re behsa bêriyê bike. Te got ez çûm gamê ji dohtir. Hema hinekî maykê hilde jî ya. Te got me gamê ji dohtir. Erê. Yani hin bêjin mastê gamêşa ferqa ji yê çêleka, ji yê pas. Ha her tûk bû. Erê. Yani ew mast we çi dikire jê ya. Me dikaya. Me ji mêhvana re yanî xura min dikaya bo sê çar sînî kahlîne wallah digot ji goşt û birinc xweştir e. Xwedî wekal bî. Gaga yê gamêşa. Niha em yê pêz dixwin. Me xwe zaniya. Me çêlek ter kir ma gamêş ter kirin. Nem nema xwe dikin keç me hew. Yani di wê demê de çend gamêşê te bûn yani? Walla pênc bûn, ça pênc şeş çêlek bûn, golik bûn, keça mîn zehf bûn. Xwedê hemû me dotin. Yani ji xwe biro hûn diberdin eşqî avin. Erê. A dihatine dana jî. Erê. Ew bi xwe dihatine dana. Ê şivan tan. Erê erê. Dan dana me kirine mal de me dotin û êvarî jî me dotin û diçûne çolê. Erê walla. Yani wexta we dikeyand ferqa dewê wa û ê çêlekê çiqasî jev dûr bû ê gamêşe? Ê gamêşe spehî bû spî bû rûn pê diket. Meşkê bû ya dî. Niha nûka evê he derketin pa me pey êdê terk kirin. Ji xwe dema berê te dew jî dikeyand. Wallah min dikeya. Xeşûkem hebû yextiyar bû. Gulaw de kewere arî min. Gewere arî min ya dî. Min çû arî çê dikir û dihatim dergûş bûn keçem xwedê solê me ev bû. Yanî ew dew wexta we dikeyand ji xwe hineka digot me dew dirijand û hineka digot me da berxika, me da kehrika. Dizanî me çi dikir hingî cajî bû hema danî ser êgir mewlo tev da tev da bi xwedê diqetiha jî. Mewlo çê dikir. We şûrtan jî çê nedikir? Şûrtan jî çê dikirin. We çi şûrtanê xwe çê dikir? Şûrtan çê dikirin, dikelandin, xesûa me hebû yextiyar bû çê dikir, min çê nedikir wê çê dikir. Erê bi xwedê kir. Yanî ew şûrtan piştre hişk dibû? A hişk dibû dikirina tenaka da spehî û. Dihilandin. Heta zivistanê. A heta zivistanê. Kara xwe dikirin. Ya dê civatê we wê demê çawa bûn civatê? Dê civatê me xweş bû. Ka ji me re hinekî behs ke. Li vê dê mala me dikan bû, li vê dê mala min bû, hermeta Seyîde ve hatî em civatê digeran ji xwe diştexilîn. Erê bi xwedê hatî. Ji xwe digot heta civata de jî we teşî dirist, we temcê dikirin, we nerist yanî. We neqiş çê nedikirin. Na bi xwedê. Xwedê Ama tenê civata we digere. Ev hêkê qaza bê me ne ew dineqişandin. Perde çê dikirin lê heram me no. We çê nedikirin? No. Erê. Wî demê me me çê nedikir. Belê. Erê xwedê. Ji xwe di civatê de dema berê digo hingî hirmeta civatê hebû. Erê. Digo yek diştexilî êdî hemû lê guhdar dikir. Civata we çilo digere ya dê? Xwedê civata me pîrek li vir diştexilî, hin li vir diştexilî, hin li vir diştexilî. Ava. Wilo bû. Yanî hinka şevbwêrk, stran, çîrok. Ev nebûn hingî. Wallah hebûn lê em nizanin. Yanî ji we re çîrok digotin wê demê? Erê xwedê dibêjin ba hemû dibêjin lê ez bi xwe nizanim. Tu bela min ji xwe divekî. Na li bi xwedê nizanim keça. Digot dayikine me çîrok di civatê de digot. Hemû lê guhdar dikir. Û wa nebiyê wa jî ew çîrok hafiz kirin heta roja me ya îro. We zarokê xwe re gelo ew çîrok we gotin, we negotin? Na bi xwedê. Ya dê ji xwe xwarina we yî gelkî bi qedir wê demê çi bû xwarin? Xwarina we go çê dikir? Me got dîk bûn, yê malê bûn me digurandin, yê peyz bûn me danîn. Goştê dermela we çê nedikir? Belê wala me çê dikir. Di ka ji me re behs ke. Xwedê me çê dikir ya dî. Hemû me çê dikirin digirtin. Heta payîzî digurandin û me dikira qelî. Berrade nebûn ya dî. Beroş bûn, teneka bûn, ha bûn. Erê bi xwedê me çê dikirin. Yanî we qelî dikire teneka de? Teneka de. A û go jî we dikire çekura de, we dikire Me dikire wa bermîlê beroşê nehîta. Beroş. Kehrebe nebûn ya dî. Niha kehrebe ne firêzin keçim tu çi bikê tu heyvekê duwemî. Noye. Rast. Ya dê ji xwe niha jî û mehekî dîtirê û niha jî hinek dest pê dikin savara dikelênin. Di wê demê de Me savar dikela. We savarê xwe li ku diraxist? Me savar me me şevq çê dikin keçim şev. Me dûtin û me savar dikeland û û me halo ziwa dibû û zilama xorta ha halo xorta. Xwedê we kalim te bê. Dinya ne halo bû xorta bi me ne dikutan çê dikirî û me hişk dibikir me dibire aşê şevek. Me genim jî dibir. Me savarê me savar bû, nîsk bû, dan bû, danê seî bû hemû me dibir. Wextê dikutan ji bo bê qeşartin yani. A diqeşartin. Qeşartin û we tavê te aş. Ah. Hingî xweştir bû keça. Xweştir ji niha bû. Xweştir bû. Niha dibêjin em nema sevara dikelêne. Na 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 a kîsikî Belkî îsal ti jî nakelêne. Nakelên. A kîsikî helo dikirin 2000 a. Û tama wê çawa ye? Tama wê tamê ne weke hingî ya. Weke heva. Ne weke hingî ya. Yani ti jî îsal nakelêne. Na na nakelim çi salim nekelan. Me keçik çûne tenê me ez û kurikî xwe. Erê Xwedê. Kufretê min nîne keçik. Hedê ji xwe te got diranê min ketin û min taxim çêkir. Erê Xwedê. Û te ê zêr jî kirine nav de. Erê. Min got zêr çêka. Yanî ev te xistine nav taximê xwe de wele ne dinanê te na. No no. Na wele. Min jî got dinanê ya dê zêr in ji ber wilo. Erê Xwedê. Yanî xwesteka te bû te got bikine nav. A. Erê Xwedê. Berî diranê te bikevin diranê zêr dîsa devê te de hebûn? No. Nebûn. No. Te nû ê zêr kirine nav taximê xwe de. Pîroz bin Rebî. Rehmet dî bavê te. Ji te razî bê. Ya dê ji xwe ew kûçik, wextê we digot kûçik û tifik û ev tiştê wilo. Dema berê xaz jî nebû. Xaz nebû? Vapor yan hebû yan nebû. Vapor nebû. Ev vê çeka çi me tifik weke ji ber Xwedê dûr bû li wî alî bû. Me tifik çêdikir, me şîr germ dikir li wî, me goşt çêdikir li wî. Xwedê çi xwarina hebê me li wir çêdikir. A îdî xaz hatin me xînî de çêkir. Nexwe Xwedê me. Tifik we terikan ne. A. Tifkê we kî ji wer çêdikirin? Te çêdikir ya dê çêdikir? Min çêdikir. Me blok danîn. Blok. Û ke hêsinkeke me danî ser û me ser çêdikir. Bacanê riş bana, mireba bana, dendik bana, hemû bana me ser çêdikir. Erê Xwedê. Li niha êdî em ser xazê çêdikin. Hemû tiştê we bo ser xazê. Ser xazê û wê êzerî çêdikin wa. Erê Xwedê keça. Û ji xwe kuarkê mêşa jî min hatine gund me mêş jî dîtin. Kuarkê mêşa jî we çêdikirin. Kuarkê mêşa ja ma çêdikir xeswa me. Ew kuarkê mêşa ya dê ji çi çêdikirin? Heriya sor tanîn. Heriya wê jî weke ya tenûra ye çawa ye? Heriya sor tanîn û êka moxil dikirin ya hûr hûr. Û pê çêdikirin distirhan, spehî distirhan, kuarkê mêşayê çêdikirin û tenûr jî çêdikirin û hebeşik çêdikirin û hemû çêdikirin. Lê dê min kêfxweş bûn. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kêr dişînî? Silavê xwe ji hemû ma re dişînim. Ser sera ser çava ya dê. Banê rehmet dê bavê. Gelek spas ya dê malî ava. Ser çavê xêr. Sabir. Merhaba. Serçava alo. Çaway? Sağ be Xwedê ji te razî bî serçavê. Ser û çav nêşe. Sağ be Rabbî. Em karin te nas kin navê te. Navê min Narîman e. Serçava. Ez malbata min li Eleqosê ye. Ez li Heyaka mitezewicim. Ehlen ve sehlen. Û Eşîra min ez Omerkî me û mala xezûrê min jî Omerkî ne. Ser çavên. Û sax. Em kêfxweş bûn. Sax be Rebî ser Narîman çava. gêncek e Sax be bû Rebî. mêvanê bernama Çanda Dayikê. Sax be Em jî Rebî. bûne mêvanê mala te. Ser Em jî çavê min. kêfxweş in. Ser çavê min. Sax Hûn be jî bi ser xêr çavên hatin jî. û ser çavê Sax me be. hatin. Gelek spas. Ehla û sehla. Em dixwazin te behsa Aleqosê kir. Ah. Em hinekî herin Aleqosê. Kirin. Cem bîrayînê dayika te. Wexta tê cem dayika xwe. Em hinekî li ser wir rawestin kereng. Xwedê dayika min emrê Xwedê kiriya. Rehma Xwedê li miriyê te jî bê. Xwedê dayika min hingî te dî feqîrî hebû, şixulê çolê bû. Maşallah em jî gelek bûn. Em heşt keçik û pênc kurik bûn. Erê Xwedê. Xwedê di bîra hingî yanî min dît carna nûciya min tê bîra min dew dikeyand, nan çêdikir. Û em hemû biçûçik bûn. Ez ji xwe te got paleyî bû. Paleyî bû. Û dewtkeyan. Ew dewtkeyan nan çêdikir. Ev şixul bû. Yanî ya dê bi çi bêhtirî xwe. Te dî dayikin hene pes xwedî dikin, dayikin hene karê çolê dikin, dayikin hene tevn û teşiyê jî dikin. Yanî dayika te ev tişt. Bi xwedê teşî jî dikir tê bîra min. Pez pez nebû pezê me rastî. Çêlek hebûn, çêlek xwey dikirin. Bi xwedê ev şixul bû. Yanî Eleqosê, çanda Eleqosê û virjev ne dûr e bi rastî. Wala ji aliyê şixul ve en gelekî jev dûr e. Yanî ka hinekî behsa şixulê wir ji xwe û ê vir vêce çawa ye. Ew karê wir te got ê ya dê. Bi xwedê şixulê vê derê jî û yê wê dê jî weke heve şixul heye. Hê bi xwedê hêm li vê dê jî em jî nan çêdikin û em dew jî dikeyênin. Xwedê îro min dew jî keyandiye û min nan jî çêkiriye îro. Bes neyê meşkê ye. Na neyê meşkê ye. Wexta em çine cem karê dayikê xwe. Erê ew meşk e. Me ji dest wa girtiye me kiriye Rast e rast e erê bi Xwedê. Vê cem em pêşî çûne cem meşkê. Em niha vegerane cem xesalê. Em vegerane cem xesalê erê bi Xwedê. Yanî xesale jî ne tiştekî rehet e bi rastî. Wexta em bêjin xesale û rehetî çêbûye. Erê wela. Li gelek cihan meşk hatine avêtin. Gelek ciha meşk hatine hilandin bi destê dayikê me. Yanî em dixwazin wî dewê meşkê jî bêne roja me ya îro em tevlî ê xesalê bikin xweştir dibe yanî. Ha xweştir dibe. Rastî jî xweştir dibe. Tam behs dikin yanî erê. Xesale hingî jî û meşk jî meşk jî têne bîra min min dîtiye çêkiriye û xweşî ketiye dinyayê de nihatib kênekî yanî xweştir bûye pêşketin ketiye dinyayê de erê Xwedê. Te çend zarok in? Çar keçik û kurik in. Xwedê emrê Xulam ya te bike. Xulamê Xwedê be. Sax be Rebî. Xwedê Teala te ser serê ya kê bike inşallah. Sax be Rebî ser çavê me bi xêr Sax be. Te ev zarok wexta te got te got min dayika xwe re ez biçûçik bûm. Dayika min ev qa kar dikir. Erê walla. Yanî te çi zarokê xwe re anî vê malê? Te ev zarok wexta çêbûn ji te re. Ji xwe dibêjin dayik Timî şîretkar e ji keçê re. Erê walla. Timî çavê li keçê ye. Heta diçê mala xwe jî timî diedar e ji wê û zarokê wê re. Erê bi Xwedê vêca keçik. Tu bi kênek yanî. Kenekî ji me re behs ke jiyana te bi zarokê te re çawa ye. Bi Xwedê elhemdulillah em bi serfirazî wa xwe dikin û û teban dewlet Xwedê serê amê me elhemdulillah. Xwedê erê walla. Erê walla Xwedê emrî dirêj ke. Amîn ya Reb. Û bi Xwedê. Yanî jiyana wey gund çawa ye? Niha tu di vî gundî de te got keçik in û kurkek û tu jî dayika wayî, tu çûyî mektebê, te xwend, te nexwend. Te ji bo zarokê xwe, pêşeroja zarokê xwe, misteqbelê wan nakê. Dibêjin dibê wexta xezûr jî sekinî bê ew jî dewsa bav be. Elhemdullah. Yanî vê malê tu çawa birêve dibê? Yanî tu cîranê xwe, tu dayikê di emrê xwe de ji xwe wexta dibêjim Her dayikekî dibêjim yadê ji îhtîrameke zêde ye. Bes ti jî Nerîman gêncek e. Yanî jiyana te rojane çawa ye? Hûn ser çi dirawestin? Hûn xwe bi çi xwedî dikin? Çandinî heye gelo nîne? Ava vî gundî jî zehf e. Gundê heyaka gelkî jî xweş e bi rastî. Hinekî ji me re behsa gund bike, behsa jiyana xwe bike. Bi xwedê gund tebîeta xwe ji xwe gund gelekî xweş e û şixulê wê jî heye. Û xwêkirina me jî elhemdulillah erdê me hene, pezê me heye, çêlekeke me heye û bi Xwedê ez bêjime te ino çika keçikê min ez li ber wa dirûnim ez şîreta li wa dikim ev ji min tê ez şîreta li wa dikim ema xwêkirin ez bêjime te me ne mal bi enî elhemdulillah mal mezin e û Mal bi Xwedî bê. Elhemdulillah û ev e bi Xwedî. Yanî wexta dayik ne di malê de bê çiqasî yanî keçik Çiqasî wilo melûl in. Bi Xwedê keçik, bi Xwedê melûl in. Bi Xwedê melûl, bi Xwedê keçik ku dayik ne hazir bê tu bi kênekê yanî melûl e keçik. Erê Xwedê. Em dibêjin bav sîwan û dayik jî her tişt e. Erê walla, erê bi Xwedê. Ev ji xwe îsal germa zêde jî hat. Erê walla. Me xwest em jî te pirs bikin. Yanî her malekê jî teyarkê wa hene. Ti jî çandina. Di hewşê xwe de, derdorê hewşa û hemû şînkayî ye. Îsal û hezirtiyê çi kiriye jê re? Ji bo yê mûnet, ji bo yê peydeviyê xwe yê jiyanê yanî. Hin di hewşa de diçênin, hin ji devera dikirin. Yanî berê me jî li demsalê ye, milûxiyê ye û ev tiştê wilo. Îsal û hezirtiyê çi kirine? Elhemdulillah em tiştekî wilo nakirin. Em ne em mekdûsê me ji malê ne, milûxiyê em ji malê dihêlên, mûnetê meselen pîvaz û ev tişt hemû elhemdulillah ji malê ne. Yanî Yanî hemî jî we li cem xwe çandine. Me hemû li cem xwe çandine, me hemû li cem xwe hilandine û erê xwedê. Ji xwe tenûr jî me di gund de dîtin û dayika jî nan tavêtiye de. Yanî hûn ji tenûra jî dûr neketine. Em ji tenûra jî çêdikin. Min tenûra xwe paqij kir, ez darim, me kehrebe hat, rabûm ser kehrebê çêkir. Ê xweştir bû. Rehetiye. Erê xwedê. Keçikê xwe jî elmen ne vî karî. Na, na bi xwedê keçikê vê, keçikê yanî niha vê heya me ti şixulê wilo nakin. Ma ti şixulê. Keçik li mû te guhdar dikin. Xwedê keçikê em henûka ve saet yek e nû ji xew rabûwa. Belê belê. Erê bi xwedê. Bi xwedê keçikê niha vê wê vî karî nakin. Ez û jintiya xwe di xênî de ne elhemdulillah em gelekî mitfahim in, em gelekî hije hev dikin elhemdulillah. Erê bi xwedê. Ji xwe min kêfxweş bûn. Yanî te got jintiya min jî di malê de ye û ya bo jî li cem we ye û li cem ya bo ne. Em li cem ya bo ne. Erê rast e. Mal çiqa berfereh bî. Elhemdulillah. Çiqa kuflet jî tê de hebe û lev jî bikin yanî cihê xêr û bereketê ye Elhemdulillah. Erê wallah. Em ên heçine cem ji xwe jintiya te Cem jintiya xwe. Em ji te jî nas dikin. Wexta dibêjin jintî. Yanî ji tê bîra yekî. Xweh tê bîra yekî. Xwedê eyn ji xwe xweh tê bîra yekî. Ez dibêjim ji xwehê ezîztir jî tê bîra yekî. Êno xelas mo heyata xwe sax mo pev re dibihûrênê di malê de. Elhemdulillah erê bi Xwedê. Erê wallah. Tu tiştekî dî xuya dijmer nabêjî. Ama ka sual kir te çi Slava bikin te slavê xwe ji kî re çiyênê? Xwedê slavê min ewilî zilamê min li Elmanya slavê min jê re hene. Slavê me jê re hene. Wey tu sax bê û bi Xwedê tiyê min in, jin tiyê min in, xwehê min in, birayê min in maşallah hemû erê bi Xwedê slavê min ji hemû re hene. Wez rûyê hemû maç dikim û di ser çavê me hatî gelekî bi xêr û silamet. Ekîd li mû te jî temaşe dikin em jî silavê xwe ji wan dişkênin. Wey tu sax bê Rebî ser çavê me. Em xweşiyê de. Wey tu sax bê Rebî. Hevaleke devliken. Sax bê Rebî. Em pêşwazî kirin. Em jî kêfxweş bûn. Ser çavê me. Em bêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Qurban ser serê me. Ser serê zarokê xwe jî. Sax bê ecmeîn înşellah. Te bi xêr û silamet û zarokê xwe jî xwedî bikê. Malî ava. Gelek spas. Merhaba. Ehlen sehlen. Çaway? Baş in sax Rabbi. Tu baş î? Baş elhamdulillah ser Em çavê. kar navê te nas kin? Navê min Sozê ye. Wey ser çavê. Ji Robariya me. Ehlen sehlen. Bûka heyaka me. Wey ser serê min ser çavê. Sax Rabbi. Kerem ka. Ji sax Rabbi. Bûka? Bûka heyaka me. Bûka heyaka. Û tu ji Robariya me. Ji Robariya me. Ser çavê min. Sax be rehmet dê Ji xwe sozê te xwe da naskirin. Em zanibin tu ji kîja eşîrê yî? Eşîra erebiya me. Wey ser çavê min ser serê. Sax be Rebî rehmet. De kerem ke bêje em herine Rûbariya. Te li wê derê bi dayika xwe re hinekî em ser rawestin. Te çi bi dayika xwe re kar kir? Tu şahidê çi bûyî? Ya dê wexta dema kar dikir ekî de tu jî zarok bûyî. A bi Xwedê em ki Robariya bûn. Dê û bavê me ji mal derketin em çûne Şama. Em çûçik bûn. Em çûne Şama em Şama mezin bûn. Em hatine Qamişlo dayika em wefat bû. Rehma Xwedê lê. Rehmet dê bavê mirî me tevî. Yanî wexta li Şamê ji tê bîra te Na tiştek nayê bîra min. Dayika min yanî ber karê mezraa û dera bû. Em piçûçik bûn. Em hatine va de mezin bûn. Yanî me ti karê lê dayika xwe me nedît. Na xwe em werine vê derê. Ah, tu bi xêr hatî. Sax be. Gundê Heyaka. Em hinekî ser gundê Heyaka rawestin. Ehlen sehlen. Nazê çi kar di vî gundî de kir? Bi xesûa xwe re. Ji xwe tu ji cem yadê hatî, tu hatî cem xesûa. Em hinekî her newaroj e. Tu hinekî bênê ser ziman em ê kêfxweş bin. Ehlen sehlen. Xwedê ez hatime Heyaka bûka Heyaka. Ji nama min jî ez hatim karê nan û heywana dikirin. A nan çêdikirin. Hatim gelekî wefat bû. Rehma Xwedê lê be. A rehmet lê be. Û berqê lê da. Ne ber tenûrê bû. Nan çêdikir. Nan çêdikir. A. Û zarokê wayî dî piçûçik bûn hemû. Belê. A. Yanî li ber nan çêdikir û berqê jî lê da. A. Ber tenûrê. Şehîd çû. Şehîd namirin. Yanî ê dibêjin berq li wa dixê di rêza şehîda de ne. Serê we sax bê. Yanî tu vê cebûyî xwediya malê. Piştî xesû jî çû rehmetê. Yanî barê malê bêhtir kete sikura te. Ka em herin ew karê te di malê de kir, ew zor zehmetiyê te dîtin çi bû? Xwedê zor û zehmetiya wê lê dîsa jî me nan çêdikirin û heywan bû, pez bû, çêlek bûn, teyrik bûn. Me xwedî dikirin. Xitan ha jî em xwedî dikin wa. A. Yanî ji xwe dayik ne me digot heta em diçûne ber pez jî. Digot me şivantî jî kiriye. Bi rastî jî yanî dayikê me em çine kîja gundî. Bi rastî jî yanî belkî niha ê li me temaşe dikin. Dibê timî heme her tiştî dikine behra dayikê. Bes Di waqî de jî wilo ye. Yanî dayikê me heta çûne ber pez. Dayikê me kelpîç birîne, dayikê me xanî lê kirine, dayikê me her tişt kirine, her kar kirine yanî. Xwedî Teala me ji keda we dûr nexe înşeallah. Vêca ka ê te te ji dest di dayika te girt. A vêca xwe jî te xwedî kiriye. Te mirîşk xwedî kirine, heta niha jî vêca em hinek dixwazin ji devê te nas bikin, tecrûbê xwe jî ji te bigirin. Te çilo ev bar bi tenê nehişt. Wala ez hatim yanî min ev barê min ti ca min nekir. Ez ketim vî gundî de min barê xwe hemû rakirin. Ha min pez xwey kirin, min çêlek xwey kirin. Gihama gamêşa jî min gamêş xwey kirin dohtin. Ha ez min teyrika ha nan çêdikin, nanê sêlê çêdikin. Xwe elman de nanê sêlê. A a em hemû tiştî çêdikin. Wexta nanê sêlê te xwe elman emrê te çiqas bû sozê? Xwedê ez bûka malê bû nûka ez hatîm. Û te li mala bavê xwe nan çênedikir? Na, min çênedikir. Vêca zehmetiyê te çi bûn heta telimê? Zehmetî gelekî kişand. Ka ji me re behs ke. Em ji kesî re nabêjin. Ê me bînin ji xwe wê hez kin. Yani bi rastî zehmetî me gelekî dît. Yani çi te avêtin? Yani gelek care me nezebitîn. Xita dest pê kenek yani nanê tenûrî ji carekî do min re nezebitî cara sê çarê min re zebitî. Ah, yani min dibêjin dibê diha bavêje ê az wê çê bê. Erê wala. Yani niha hemdullah min hemû çitî elimîna. Ah, Xwedê yani bê mana em tabka çê dikin, em hewşa dimalin, em hemû çitî dikin. Yani hê weke berê em hemû çitî dikin hê. Te jî te dew nekeyand? Ah, em dew jî dikeyînin xwe. Ê te jî bi xesalê ya. Ah, bi xesala ya. Ji xwe me bi Narîman re çêkir got bi xesalê ya. Erê Xwedê Ê te jî kî de xesale ya. Erê ez jî xesale. Xwedê mesela ne hazir bê ne li mal bê mesela ez dostayê çêdikim mesela. Ah, tê hazir bê taban ew çêdikê nan çêdikê ew nanê sêlê ew çêdikê ji xwe. Ew dabêjî ser sêlê ew dikê. Yanî tu Narîman her du di vê malê de ne? Hemdla em her du malekî de ne û kêfxweş in hemdla û me gelek emir hev re bûran. Xwedê Teala emrê we dirêj ke înşallah. Ji xwe gundê Rûbarya gundekî xweş bû. Tu jê tu çûyî Şamê tu ji wir jî hatî vî gundê xweş. Tu xwedî şens yanî. Yanî şînkayiyê ku li vî gundî bi rastî heya ka em rastî jî însan di şoqê de dibînê. Her darê fêkî ne, her darê spînderan e. Yanî kehnî ne. Îsal zêde Ji xwe zîp jî barîn û baran jî zêde bû û kehnî jî hemî teqîn û li gund jî belav bûn. Yanî kehniyê di vî gundî de. Ava wê nake ji berê bêhtir bû ekîd e. A taban bêhtir bû avayê gelekî. Û avayê xweş e, avake paqij e. Yanî alem ji xwe re çend dembola tên dikine çay jî ji xwe re. A ava yanî îsal mewsim elhemdullah baran zeh bû av jî gelekî boş rabû. Erê Xwedê. Û ev wilo wexta germ yanî dinya îro bi rastî zêde jî germ e. Yanî di vê germê de hûn çawa jiyana xwe bi rê ve dibên, hûn xwe jî hê xwedî dikin û şînkayî jî di hewşê we de heye bi rastî. Zor û zehmetî hûn dibînin çi ne di vî gundî de? Xwedê yanî zehmetî gelekî hewlê zehmetî hewlê ew nîne. Em bi ser xwe de. Hemd yanî em rojê xwe hemû derbas dikin bi roj bi roja xwe yanî hemdla xweşî û avê û dare û şînatiya xwe hemû her wextê bi roj bi roja xwe de em çêdikin û gotî. Ê ji xwe tu xwe elman de nanê sêlê û Nanê sêlê û yê tenûrê jî. Yê tenûrê jî. Yanî tu dew jî dikeyênî û panîr jî ekî dew çêdikî. Panîr jî çêdikim. Ka îsal ji me re bêje mûnetê xwe te ji vî pazî te çi çêkir, te çi firot, te çi da sedeqa. Yanî em karibin heme wilo keda te jî bêne nîşan. Xwedê ya firotinê me nefirotiye. Mesela min gotî mala me gelekî mezin e, kufletê xwe re çêdikim, panîrê sîrkirî çêdikim, panîrê spî çêdikim, sîrkê çêdikin, mekdûsa çêdikim, miloxiyê çêdikin, pîvazê malê, seriyê malê ne hemû tiştê me ji malê ne hemû. Yanî tiştekek hîrayî me nekirê mala xwe de. Kazayî te bikim. Sax be Rebî. Sax be. Te got panîrê sîrkê û sîrkê çêdikim. Ferqa her dike çi ye? Panîrê sîrkirî panîr tenê ye û sîrik lorik nav de ye, çûng nav de ye, sîr nav de ye. Yanî gelek ew çiş nav de hene. Bes panîrê sîrkirî panîr tenê tê û sîr e. Yani telî her min hot kîs dibê panîrê sîrkirî. Hûn dikine beradê de, hûn dikine bin erdê de? Na, em dikine bin erdê de. Mesela dinya gelkî germ em dikine berada tê kehrebe hebê mesela. Ji xwe panîr jî yanî kebanî dibêjê kebanîn dibêjin panîrê xwe dikelên, kebanîn dibêjin em dihelên hin dibêjin avê diberdine ser. Panîrê xwe çawa çêdike? Nihayê spî meselen em dest xwe re dihelênin. Em dihelênin, em dinin ser hevdû, dembolê me tije dibe. Em avê fetirekê em ê avê rêne, em ê şoravkeke paqij çêkin, em ê şoravkê nûka berdine ser dembolê xwe. A, em wilê çêdikin. Bes wextê panîrên hayê sîrkirî em nahelênin, nayê helandin ew. Em dikine qetî dikim xwê dikim dikine dembol de. Ew guvê jêr dibêjin. A, a. Em wilê çêdikin. Ê çawa ê eqimandin yanî hûn wî şîrî dikelên nûka em diqetênin çawa? Na, em nakelin, dest xwe re em diqetênin. A, em dikine panîr û sîrka xwe. Yanî wexta nayê kelandin berî xwarinê. Tu zirarê xwe nakî? Ne belê. Mesela ha beriya tu bêne ser sifriyê mesela têkê sînîkekî de tê kelênê. Û tê avir jê. Dest xwe re dikelên yani. A dest ê sî ê sîrkirî. Erê erê. Wê dî cuxtê neka hijê dikin dest ew jî dikelênin. Dikelên. A. Tênin ser sifrê z. Yanî ji me got ji bo yî nexweşiyê yanî. A ne jî yani em germ dikin wala em avê jî dirênin em nika tênin ser sifriya xwe xwe. Belê. Ji xwe Narîman behsa mûnetê dî jî kir. Hûn mûnet jî bi hevdû re dixwin. Em hevdû re. Ez kêfxweş im yanî. Di jintî di malekê de. Û hemû xwarina wa jî bi hevdûr e. Elhemdulillah. Rastî jî me ya bo jî dît. Xwedê Teala emrî dirêj kê ji we re. Yanî di vê derê de ji xwe kelalina savar e. Ji xwe dayika me dî ku me em savêr jî nema dikelê. Erê nema dikelê. Ku bi hew karin yanî. Di vir de îsal we ji bo savêr û hazirtî kiriye û nê kelênin û nakelênin Xwedê malin jê hinek jê xwe hazir kirina. Bêje me ji xwe re kelê. Hinek mal bêje em hazir nakin nakelênin. Baş kelandin ji xwe re. Na dikirine savar, dikirine dankê, kutilkayê, meyîrê. A gelek tiştên jê çê derdixistin. Jê îsal Xwedê em hinek hene bêje me çê ku hinek bêje em çê nakin. Erê Xwedê. Lê sozê te teşî û tevin wa nakê te neceribandin. Na min nekirine ew. Yanî ê dayikê we jî Min nedît dayika xwe re ew kiriye. Na. Xwe dibêjin dayik ne me tevin çê dikirin keçikê wa jî dayîne cem xwe ji bo bîranîn bûn yanî. Wekî dîtirê niha civata we di vî gundî de. Me pir jî kir yadê. Yanî weke gêncekê, sozê, diya kufleta di vê derê de. Wexta hûn bixwazin mûnet çêkin. Hûn her keskî mûnetê xwe di mala xwe de çêdikin yan destewiniyê hûn dine hevdu yan jî tecrûbê te ji ê cîranan te bêhtir bin di bakê te. Ew li vî gundî ev tişt hene yanî? Aa tişt hene. Yanî rihê cîrantiyê. Aa mesela barekî min giran hebe ez ê bak me cîrana xwe bê ew kariya min bike tê ew kariya min dike. Mesela ez vê tiştê nizanim ez dibim cîrana min ê bî hetê halê çêkir tê halê kir tê halê kir mesela oga sîrkê mesela em bakine cîrana xwe wer ew kariya me bike em ê dagirûn em ê herî kin em ê binhar dikin mesela kariya hevdû dikin. Aa em bakine hev. Aa. Yanî ew destewinî heye. Aa destewinî heye. Belê. Û ji xwe hinek jê jî dibê na wela îşê min ji yê cîrana min nîne. Na na. Yan jî xira dibê xira nabê îşê min pê nîne. Na na. Yanî kêm li deverna wilo em dibînin. Na na ev cem e. Yanî îşê min jê nîne ev cem we nîne. Na ev cem e nîne. Ha mesela ez ê bê zêr û sîrka xwe lê ez ê bak me cîrana xwe cîran min bila ser çava ez ê malî te çawa cîranê. Belê. Tê ser alî min kariya xwe min lê xwe min lê hev dikim û kariya hev dikin. Saeta we xweş. Ya te jî xweştir. Belê min kêfxweş bû. Ehlen û sehla ser çava. Tecrûbeyê xwe jî me ji te girtin. Ehlen û sehla. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kî dişênê? Ez silafa li malbata xwe re dişênim ji hemû re. Ser sera ser Malbatê min hemû li vê dê ne. Gelek spas. Ez sax be û yê ji derve jî silavê min gelekî ji hemû re hene. Gelek spas. Em jî Kêfxweşî ji hemû re jî. Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Sax be Rebî kêfxweş. Di gênc di hundirê malekê de. Elhamdulillah. Malekê bi rê ve dibe Elhamdulillah. û tecrûbeyê xwe jî me ji we girtin em jî bêjin malî ava min ê di xweşiyê de. Gelek spas. Ser çava. Xêr û selamet. Ser çava. Sax be Rebî. Merheba. Ehlên ser çawa. Çawayî? Baş me tu baş bî? Wey savê gelek spas navê te? Navê min Rama ye. Wey ser çavê min Rama. Rama emrê te çiqas e? 13. Xwedê emrê te dirêj ke. Heta refê çendê te xwendiye? Hefta. Oy Xwedê emrê te dirêj ke. Em dixwazin nas kin. Pêşeroja xwe de got mezin bûyî tê bê çi? Seydela. Seydela. Her bijî ji te re. Ey dayika xwe niha çi dikê ji xwe dibistan jî niha sekiniye? Ez arîca xwe xurfa lav didim û yanî ez çita tişom wilo. Berika û hemî tiştê tişoy. Bê teredut. Yani ciya te dibakê te tu ji ber xwe ve diçê çawa? Ez cana ji ber xwe ve diçim cana ciya min dibakê min. Oy tu şêrînî wala tu her hebî. Ka ji dibêjin dengê te jî xweş e. Sax bî. Hema stranekê, di strana. Ez ê di strana bêjim. Tê diyarî kêk? Diyarî qenata Rojava. Oy her bijî ji te re, ji te kerem bike û dest pê bike. Hoyotê hele hûd bende mela heza pût Ûsif xwere şûnê sûd me dît hate zen ferût Otno goto xet kete darax gerî me da te Şimik darik dayke te dayke te qurbana te Lolo kuro lo kuro berva çi vatine me Li ber dara xurme me Zeriyê lê xir zey nebû zêdkê lê xiz kur nebû Heno sarê pîre ye dor bo kuro kurê ye. Her bijî ji te re. Ya dî? Ya dî. Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Buhar bû gul û giya, çû me nav ber xûmiya. Buhar bû gul û giya, çû me nav ber xûmiya. Xilas. Oy destê te sax bê. Sax bê. Ev stran te ji te çêkirin wele te guhdar kir te hafiz kir? Na, em guhdar kir û min hafiz kir. Û kêfa te stranê zêde re jî, zêdetirî vê jî ez pê hisiyam got strana dî jî dibêjî. Bes îro te do diyarî kirin em destê te sax bê. Tu dixwazî ji bo zarokê ku li me temaşe dike, çi kesê li me temaşe dike? Te ji bo wî wa çi dibêjî? Ez ji bo wî va silavê silavê xwe ji war dişiyênim û ji bo qenata Rojava jî silavê xwe ji war dişiyênim. Gelek spas. Gelek gelek spas. Em jî dibêjin di pêşeroja te de tu bibê seydele û tu bibê dengbêj, tu bibê hunermend. Em jî di pêşeroja te de serkeftinê ji te re dixwazin. Em dibêjin te her hebê malî ava. Gelek spas. Sağ Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro mêvanê gundê Heyaka bûn, gundê Heyaka ji xwe girêdayî navçeya Girkêlegê ye. Me dayikê xwe ziyaret kirin, dayikê me jî em pêşwazî kirin. Em jî bi mêvandariya dayikê xwe kêfxweş bûn. Dayikê me behsa êş û azarê xwe kirin. Gêncê me jî behsa bîrayînê dayikê xwe kirin. Em jî ji we re dikine xelat û diyarî. Em ji bo beşdarbûna we gelek gelek kêfxweş in, we spas dikin. Em ên hal vê derê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin ha jî bi xatirê we.